Belê temaşevanên hêja em dixwazin li ser vê mijarê rawestin ji ber ku ji bo gelek cotkaran bi taybetî kesên ku çandiniya wa avî bû gelekî giring e. Ji bona ke vê yekê em nîqaş bikin em ê berê xwe bidin cem mêvanê xwe li bajarê Qamişlo hevserokê Komîteya Aş û Embaran li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê Ciwan Mihemed Hesen li gel me ye. Birêz Ciwan dema te xweş be. Agahiyên zêdetir di derbarê vekirina van embaran de bi me re parve bik heşt navend we vekirinin. Hazir in êdî gog genim werbigirin ji cotkaran? Rast e. Silav û rêz ji bo televîzyona Ronahî û ji bo temaşevanê hêja. Taban wek Komîta Sewame li Bakur û Rojhilatê Sûrî me haziriyê xwe kiriye ji bo kirîna genim, berhemê cotkar em bigirin. Wek te got li Cezîrê haziriyê me hene bi rastî. Li Dêrikê meselen me di merkez hazir kirinin. Dêrikê bi xwe merkeza Dêrikê û merkeza Beroj. Li Tirbespiyê jî di merkez hatine hazirkirin. Merkeza Tirbespiyê û merkeza Til Marûf. Li Qamişlo merkezek hatiye, ew merkeza wê Sewam'ê Qamişlo ne. Li Amûdê du merkez hatine hazirkirin, merkeza Amûdê bi xwe û merkeza Hettîn. Li Til Hecer û Hesekê Til Hecer hatiye hazirkirin û merkeza Sebah El Xêr ve li ser asta Cezîrê. Belê mamoste yanî ev navendên ku hatine vekirin dikarin çend tona îstîlam bikin, werbigirin her yek ji wan, her navendek? Em karin bêjin rastî Dêrikê 2400 ton wek hûn zanin rewşa hewayî îsal rewşek aram bû yan tesîra wê gelkî li întacê zîraî hebû. Di nav destê me de avî tenê ana heye. Li gor li gor întacê avî Me sewameyê xwe hazir kirinin û em em bihêvînin yanî ev sewame têra vê mûsimê bike. Li Dêrikê 2400 ton valatiyê cem me heye em karin lê bikirin wek merkeza Dêrikê bi xwe. Li Beroj ew jî girêdayî Dêrikê 8200 ton e. Ev ya wek Dêrikê em karin vê kemiyê lê bigirin. Li Tirbespiyê merkeza Tirbespiyê bi xwe 12,000 ton hazirtiyê me hene em bigirin û li Til Marûf 5000 ton. Li navenda Qamişlo, sewameyê Qamişlo 15,000 ton em karin bigirin. Li navenda Amûdê bi xwe sewameyê Amûdê 12,000 ton em karin bigirin. Beşekî wê jî Hettîn heye ew jî 20,000 ton em karin bigirin. Li Hesekê Til Hecer, sewameyê Til Hecer 70,000 ton me hazirtiyê girtina wê kirinin û li Sebah El Xêr ew jî beşekî girêdayî Til Hecer e, Hesekê ye 30,000 ton em karin lê bigirin. Belê beriya niha Rêveberê Komîteya Embar û Aşan gotibû Mesûd Mihemed ji xwe hevalê wê ye. Gotiye heta niha ji bona ke sarê nehatiye diyarkirin em ji bo vê yekê em behsa sarê nakin yanî hînakê di nîqaşê de ye. Lê sîstema valakirinê wê çawa bi sîstema wergirtinê ji ber ku di nûçeya beriya niha me xwend dibêjin êdî sîstema dokmayê yanî hewce nake ku cotkar têxin çewala. Ji bo vê yekê em dixwazin ji devê te niha bibihîzin cotkar jî me guhdar dikin bizanîbin çawa tev bigerin îsal ji bona kê mûsim. Ji bo serê wek te got yanî hîna ser diyar nebûye. Ji ber ser newlo reqemekê tê derketin. Li ser teklîfê tê hesibandin her muqataat her kantonek pêşniyarê xwe dişîne ji alî teklîfa kîlo genim çiqas dikelife li gor wê ser derdikeve. Her kantonekê ji pêşniyarê xwe hat şandinin ew pêşniyar jî tên dîrasekirin heta bigihên encamekê baş serek li gor vî genimî derkeve tedaya wê li cotkar tune be û wek derfetê rêveberiyê jî çi derfet hebe em qedimîn ji cotkar re. Belê. Suala tê mamoste ji bo girtina genim taban ê me berê xwe dayê bi gelkî dayê aliyê dokma. Ji ber êm çewel wek hûn zanin yanî teklîfa wê belkî bêtir be ji ber pirsgirêkê wê bêtir hene li aliyê girtina meselen sewame jî û li aliyê cotkar. Wek cotkar teklîfe li ser wî bêtir dibe. Sera çewalê, barkirinê, danînê ev ya teklîfe li ser muzara çê dibe. Û wek teklîfa wê ew tesîra wê li ser rêveberiyê jî ji ber em van stoka li erdê datînin naylona jêr lazim e, çadir jêr lazim e. Em wek rêveberiya xweser lijna Sewame û Mitah li Bakur Rojhilatê Sûrî em gelkî berê xwe didin bi aliyê kirîna dokma. Yanî ev dokma teqrîben di aliyê fenî dijî me giş hazir kirinin. Ecihîzê lazim. Çim ebarê cem me hebin me hezirbûna wan kiriye ji bo kirîna genim li ser esasê dokma. Belê mamoste Ciwan yanî ji ber ku par gelek gilî û gazin derketin salên derbasbûyî bi taybetî par gelek cotkaran dibêjin gelekî genimê me li devê deriyê navendan radiwestin. Bi vê yekê êdî heqekî buha didin xwediyê kamyonan. Ji ber kamyon her 24 saetan gava ku dibin hemil de bi êdî heqekî ji xwe dixwaze. Bi vê yekê cotkar xesirîn. Ji bo vê yekê we ev mesele çareser kiriye bi taybetî îsal genimê bejî tune wê dor sivik be. Lê tevî vê yekê jî we li vê pirsgirêkê nerî eceb? Rast e, ji aliyê vî hawî de belkî cotkar aloziyekê dikişîne, me jî li gor derfetê destê me de me gelek gav avêtine ji bo vê pirsgirêkê em çareser bikin. Yek jê ji van gava çi sewamê me hebin ê gemkar bi genim têd bikirin û hazirkirina wan me kiribe em ê gişa bi hevdûr vekin. Meselen Cezîrê heqa sewamê me henin ev sewama em ê gişa bi hevdûr vekin ji bo dextek timî li ser sewama tine be. Berê meselen em bînin ser mînak Tirbespî ye. Aliyê Quble me vedikir, aliyê Til Marûf meselen piştî dihat dagirtin em dihatin Tirbespiyê bi xwe. Ana ji bo vê vê mijara, ji bo vê aloziya ku çêdibe, ji bo muzara, ji bo teklîfa wê gavek jê ew ê gavê me avêtinin yek jê ino sewameyê me bi giştî em vekin û a di da jî em tifiqînin li ser dor misbeq. Yanî cotkar berî genimê xwe biçine ew ê ev dora teb'en wê li zîraetê bê qutkirin. Berî genimê xwe biçine Ew ê merakizê zîraetê ê nêzîkî wî ka Wehda Irşadî be, gi saziya çandiniyê be ê nêzîkî vî erdî wî ew ê lê vegere û li gor wê wê dora xwe misbiq qut bike û ev dora misbiq wê jêr bê filan rojê dikar genimê xwe bîne meselen filan sewamî. Divê di vê mijarê de meselen wextê dora misbiq hebe ew dexta li ser sewamê tune ye. Û xurfak jî çêbûyî di orta zîraetê de, xurfak hatî avakirin di orta zîraetê de û komîta sewamê de, meselen îro sewamê me yî Qamişlo, em ê bên em karin 200 seyarî vala bikin. Ew ê qutkirin li ser 200 seyarî bi. Ji bo ew muzar'ê gibê nefsa rojê de li gor derfetê me em ji genimî vala bikin. Û ew te'xîra li devê derî nemîne û tesîrê li gelkî li wî neke ji alî sera seyarat. Belê bi rastî ev tiştekî nû bû û weke mizgîniyekê ji bo cotkaran e ku ev oda hanê hatiye vekirin ji hêla we ve tiştekî gelekî baş ji bo nekê cotkar êdî nexesire û gelekî li devê derî jî raneweste. Lê niha behsa hinekî aşa bikin. Te dît îsal hişkesalî heye. Her çiqasî ne beşê wê mijara rûberên ku hatine çandin li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê lê hinekî asta behsa aşan bikin. Gelo çandiniya avî wê têra îsal bike ji bo miletên Bakur Rojhilatê Sûriyê?